Êvar baş bînerên hêja û xoştevî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêkudu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran, wek hûn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di van rojan jî de em radîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi bizanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoş divî ev rûkem rabûyne mêvandariya Diktorê zor berêz Diktor Haşim Zêbarî, aborînas û mamostayê zankoyê. Babetê me yê ev rûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin ser sala 2015, budca sala 2015, qerên hikûmeta Herêma Kurdistanê sala 2015, dê ser rewşa aborî û darayî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ya sala borî bîtin, bo çî wisa çêbû, kî eger bû, çi sebeb bûn ku heta wisa hikûmet kevîte bin qera ve, aya qer hene, çawa dê çareserî bo vê qeyranê hebîtin û herwesa heker vî destûdarî bîtin 2016 40 me çaverê diket ku eve tinê çend rojek in id ev sale de derbas bin. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê li diktorî hêne kirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên serşaşa me diyar hîn peywendî me bikin sebaret babetî her pisyare hev bidin dê diktor gengeşê li ser ket ane ya xwedê û bersiv dê serê te dan. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara balî de. Zor zor spas. Diktor wekî me gotî em heker bêjîn sala 2015 bîtin saleka geleka Nexweş bîtin ji layê em bijîn qeyranên darayî yên gelekên mezin ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatin. Heker em behsê wa qeyrana bikeyn û eger çi bûn cenabê te dê kurtiyekê çawa dede ser? Belê zor spas. Bi heqîqet ev qeyranê 2015 çêbîn bo me gelek geleka nexweş bû. Hem ji alê siyasî ve û ji alê aborî ve. Yanî eger we bi şêweyê xişteyekê mirov nîşan bidet yanî Niha hikûmeta Herêma Kurdistanê hudûdê 18 milyar dolar e deyndar e. Belê. Yanî wekû qerzdariya hey deynê şerîkata û deynê yanî dikare bê û yê kompaniyên neftê û yê moçê fermanbera û yanî îla axirî ji kêşe û giriftê ku 2015 peyda bîn. Û îhtîmala gelek bernamc û helkefta jî me amaja gelek xala kirî û me Em şên bêjîn me xalê danayîne ser pîta. Di gelek kêşe û gelek kêşe me yê destnîşan kirîn ji dîf nazarî û tiyora aborî ku bi şêweyekê wekû bêjî akademî me terh bi van mişkîla kiriye. Bes cihê daxê ev e ku li sala 2015 tiştê yanî neçaverêkirî çêbûn. Hem ji alê siyasî û hem ji alê aborî. Em ê behsê aboriyê bikin. Belê belê taban ev wekû bêjîn mesela aborî bi tune ye ev vêrê. Êk ji ev ye ku berdewamiya qeyrana û nedîtneveya çareseriyê di guncayî bo van qeyrana. Ez çi cara nabêjim çareserî yanî çunke çareserî divêtin programekê çaksaziyê yê rîşeyî hebîtin bo van kêşa. Rîşeyî çawa? Rîşeyî ev ye ku divêtin tu waqi'ê Aboriya xwe weko welatî de tu bixwînî, bizanî ku şengistên weko binemayê serekiyê aboriya vî welatî çi ne. Em hemî zanîn ku neho welat welatekî neftî ye. Yanî çi ne bî 95 sedê ji dahatê budceya hikûmeta herêmê belê ji dahatê neftê têt. Yanî kewate li vêrê em ê li beramber qeyraneka serekî ew jî kêşe û giriftê dewleteka neftî. Yanî min gelek carê gotî li nimûna hikûmeta Herêma Kurdistanê di îdarekirina melefê neftê de wekî kopîpêsteka nemûzic û nimûneyê di welatê diyê di neftfiroşê yê ku eslan feşel înayî di îdarekirina samanê petrolê de. Yanî neft heker em gelek gelek hişyar nebîn wekû jêdirekî serekî û zê neft çekekî dûser e. Neft demekê de heker baş nehate bikarînan li welatekê de heker demokrasiyet û azadî û û binemayê demokrasî di desthilatê de û hukimraniyê de nebin, neft bîte serçawe û jêderê Duristkirina takrewiyê û dîktatoriyetê di hermî welata. Hemî welatên neftfiroş, îhtîmal e ez şên bêjim bes Dubey tê nebît, Mêrnişîna Erebî nêgirtî û teb'en nimûna Norwêc û nimûna wîlayeta Alaska li Amerîka ev jî nimûnê serkeftî ne. Lê piraniya diyê welatên dî hemî neft ya bûye jêderê derdeseriyê û dîktatoriyetê û takrewiyê û duristbûna cîhazekî bîrokratî yê tund di nav dewletê de ku bi şêweyekî heta tesîr ya li azadiyên şexsî û azadiyên takekesî û meselên siyasî û azadiyên siyasî kirî. Û ê bûye egerê ku berdewam maytêkirinêt derveyî li wî welatî de bêne kirin û berdewam ecendayên nêvdewletî li wî welatî de bêne cêbecêkirin. Lewra divêtin Hikûmeta Herêma Kurdistanê her çi neba li sala 2015 ders û îbret ji hemî ezmûnê diyêt welatên neftfiroş welbigira û şiyaba biba xwedan projekê çaksazî û bo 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 dirustkirina vê wek bijîn bo serêxistina vî projeyê çaksaziya aborî berêka her tiştekê pêtivî çaksaziyeka siyasî bûye. Pêtivî yekrêziya nav mala kurdî bûye. Pêtivî karakirina dezgeha perlemanî û serokatiya perlemanî û dezgehê teşîî bûye. Pêtivî wê çendê bûye ku careka dî ajbûneveyeka nîştîmanî û komelayetî li Herêma Kurdistanê çêba. Lê cihê daxê yanî piştî deyan kombûna û wekû bijîn nehatine kirin di navbera alên siyasî negeştine encamekê û encam jî me dîtin li meha 10 gelek gelek wekû bijîn encam geştine lotkê yanî wekû bijîn qeyran geşte lotkê ya siyasî û bêguman verêja wê jî hebûye ser biwarê diyet aborî heta axir tişt em bû hokarê wê çendê gîrobûna mûçey gîrobûna çaksaziyet lawekî ev ê ku berî nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl bû dayîn Serencam em bînin wekû îhsat û amarê ber destê me hikûmeta herêmê pitir ji 18 milyar dolara evrokê deyndar e. Yani derencamê yani hesêb ke eger tu bêjî 18 milyar ev e kêmî ve wekû minîmam wekî hedekê kêm. Yani kewate ev e teqrîben temet mîzaniya du sala ye ya sala 2007 û 2008 û 2009 ya ku hikûmeta herêmê li Bexda wergirt. Yani ji ber vê yekê yani bi heqîqet divêtin em Gelek gelek bi ronî, bi werdî li ser van reqeman rawestîn da bizanîn ka eslê kêşê li Herêma Kurdistanê çi daye. Lewra ji ber vê yekê min bo cenabê hewe diyar kir ku heger çaksazî ya rîşeyî di melef û programên neftê de nehête kirin, baweriya te bêt çi bernamekê dî, çi çaksaziyeka dî sernagirî di Herêma Kurdistanê, belku dêya demkî bît, bo çend meheka bît, piştîngî dê kêşe her serhildine be. Û zayden vê yekê jî eger amajê pê bikem, dahat heykelê îdarî û heykelê darayî Hikûmeta Herêma Kurdistanê wergirtina bac û rusûmata ew jî kêşeka serekî ye li vî welatî de, çunkî eger em seh keynê li welatekê de heger dîvçûn dîv sîstema bacê û sîstema rusûmata nebît li xalên sinorî, çunke bi deyan milyon dolar li xalê sinorî têne wergirtin heta vê gavê li dîv axiftinê di endam perlemana û dîv ev tiştê dîvçûn me dîv kirî dîv erqama yanî gelek pare naçîte xezîna hikûmeta Herêma Kurdistanê. Zêdebarî wê çendê jî jimara zora fermanbera hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye çareserî bo bibînît. Yanî neşiyaye tef'îl û karakirina kertê taybet ket bi wê çendê ev bar sivikiye ser hikûmeta Herêma Kurdistanê kêm bît û zêdebarî vê çendê jî ez şêm vê gavê bo tev jimare diyar kem heta teqrîben 9000 kompanya li Herêma Kurdistanê heta vê gavê bacê nadene hikûmeta Herêma Kurdistanê. Yanî baca xwe naden. Teqrîben hudûdê 23 hezar kompanî me li Herêma Kurdistanê de hene. Teqrîben ez şêm bijme te 14 hezar kompanî heta vê gavê tomarkirî nîne. Yani ma beyna 10 hezar heta heta teqrîben 13 14 hezar. Yani kewate ji bilî vê yekê Çalakên van kompanya hemî rawestiyan di mawê 2015 de. Ev e taban şêweyekê wek em bijîn kêşe geşte lotkê. Zêdebarî vê çendê heta 300 kompanyet ku teamilê digel neftê dikin û zê dikin û neftê dikirin û piştîngî sotemeniyê bo wîzgên karebê dabîn dikin. Ev e teqrîben şêm bijme te yek kompanî bacê nade te hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ji bilî vê yekê jî ku li girêbestê jêrbejêr û mehsûbiyet û. Dê bacê de te kê heger vê gavê gelek kes hizir dike yanî wisa ça em bêjin tête gotin ku ne şert e ku ev kompanyayê bo me kar dikin çimku eslan em bûyne deyndarê tu kî dibêjît em deyndarê tu ne yan kî bêjîtin hema çimku ev mîlefe cenabê te jî zanît û xelkek jî yanî rûn û aşkerayî têdanîne erê ev Bîra nafteyê ev kompanya nafteya hatî ev cihe hemî bi xwe kiriye bûye milkê wê yan jî ev e fi'len em deyndarê wanay ne yan jî ew deyndarê me ne vêtin ewa heta vê gavê pitiriya parey pitiriya rêja dahatê vê gaz û petrolê bo me me zax baye. Heqê wan kompanya ye yanî eger kompanyekê Tu bînî wextek bêtin ku ev kompanya wextekî her bibineyê wan e ev bîrê nafteyê. Îhtîmal e taban ev e ma Li Kurdistanê de. Hinde deyn kevte serê. Min bîdayetê got, Kurdistanê de madem 95 sedê îhtîmada te ser dahatê petrolê ye heger çaksaziyeka rîşeyî ed vî programê neftê de neyête kirin, yanî çaksazî çi ye bila ez piçek tewzîh kem vê yekê. Yasa neft û gazê me hê li Herêma Kurdistanê de heta vê gavê nehatiye têparandin li parlemanî ku hat bîte pesendkirin. Mişt û mireka ser hey û gila û gazde û têbînî jî ser heyn. Heger hat ev yasa ye yanî bo çi ez bêjime te hewldan nehatiye kirin ku ku nefet bête muessesatkirin, bête damezraweyîkirin di nav welatî de. Yanî li yasa neft û gazê ya Herêma Kurdistanê de ya 2007 ya mewcûd e. Yanî amajê bi wê çendê det ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bere vî programî de mecmûeka kompanya dihêne damezrandin. Êk ji wan kompanya Kurdistan e bo derxistin û hinardekirina neftê. Kîpko. Û ya dî jî yanî ya êka dî ya girêda yanî hewldanî hene wekû proje di gelê wê çendê de sindoqê bête danan bo dabeşkirina dahatê neftê. Li welatên cîhanê de sindoqê teyîn bo Parastina seqamgîriya dahatên neftê ye, ger welatê neftfiroş e. Yanî sekê nimûnê dame te. Teqrîben ez şên bêjime te ne piraniya van dewletên neftfiroş, belko teqrîben şên bêjime te 80 sedê sindoqeke heye dibêjinê sindoq îstîqrar el aidat neftiye. Yanî ya wek bêjin seqamgîriya dahatên neftê. Cizekê salane yê parê neftê berdewam diçîte vê sindoqê bê ku layenekê siyasî yan Hikûmetek yan dezgahek yan tiştek destkariyê di vî parê de dike. Ev pare bo çi ye? Bo hindê ye. Eger hat dahatê petrolê li bazarê cîhanê de hat nexwar bermîla petrolê erzan bû, da bişên piştîngî ewan resîdek hebît, paşekewtek hebît di vê sindoqê de bişên mialica wez'ê xwe yê îqtîsadî bikin, da bişên xwe li qonaxê di qeyrana derbas bikin. Yanî ev e jî li Herêma Kurdistanê nehatiye kirin. Lewra ez bêjim programê neftê heke nehête damezraweyî kirin, Nehête muessesatkirin, epidîf yasayê, bawerke eger vî rengî dabî çi ser yanî her çalsaziyeka hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngava bipavêt, bawerke ser nagirî tu nagihîne çi encamê baş. Zor can. Em dê vê peywendî wergîn diktor dihîne ve babet gelekî berfireh. Kak Barzan êvar baş. Êvarey to baştir biray berêzim. Serçavên min fermo bira. Dest xweşî te wereke lê dekem bi xêratinî mêwaneke dekem. Zor zor spas fermo. Min li ser li ser em bernameyê kurt zor bi muxteserî a qisa kem yek wişekim heye bekarê ênim. Belê. Em biray berêzim wişekanî zor ciwan wit. Aya delîlî eme bedîlî eme çiya bedelîlî bedel bedîlî eme çaksazê ڕشەیی ئەوە نیە سیستەمێکی لامەرکەزیمان هەبێ لە هەرێمی کوردستانا ئەمڕۆکە بۆ نمونە دهۆک محافەزەیەکی سەربەخۆیە بێت هەموو دەسەڵاتەکە لای خۆیە بێت هەولێر بە هەمان شێوە حەلەبچە بە هەمان شێوە سولەیمانی بە هەمان شێوە دەست خۆش بۆ جەنابت هیوادارم وەڵامم بداتەوە. زۆر زۆر سوپاس مەمنونیت ئەمە مە پەیوەندیەک هەیە برادەران. بەلێ دکتۆر بەدیلێ ڤێ بژین ئەم وەکو مە حەتتا ڤێ گاڤێ گوتی چیە چ بەدیلێ ڤێ دێ کێ ڤێ لاوازیا بەلێ بەلێ خڕا بەلێ تژی بەلێ بەلێ کەتن و دێ بیتە خۆشی لسەر مە بەلێ بەلێ چون ئاخر مادەم ئەگەر 95 سەدێ مە گاز هەیە و من بیتە من قەیرانش بێ. نەدخواست ئەز جارێ حلول و چارەسەریا بدەم بەلێ. یانی من ڤێت هندەک کێشە ئاب ئازرینم دا زۆر جوانە دام بزانین کێشە دکتۆر و مشکلێت مە زۆر جوانە لە هەرێما کوردستانی چنە زۆر جوانە دکتۆر یانی ئەم ئەم بەلێ دێ بۆ کاک بارزانی و برادەرە ئەم دێ پاشی هینە سەر بەلێ. حەل و چارەسەریێ کا چیە. دکتۆر گەلەک کەس ئەڤێ کو حەتا ڤێگا ڤێ جەنابێ تە بەش دێت کەت کو بوە قەیران و بوە نەبومە نەبوە نیعمەت گەلەک کەس ئەڤرو کەپ دەست کەفتیت بینن حەقیقەت بەڵێ یانی بژن ملەفێ نەفتێ ملەفەکی گەلەکێ سەرکەفتیە بەڵێ. گەلەک کوردستان بەرەف پێش بریە بەرێ کۆمپانیێن گەلەکێن مەزن دا کوردستانێ ئەرێ تو بینی ئەڤەت مەسڵەحەتا هندەک کەسا دا بوە بتبلێ دەستایان پتر یان ژی ئەڤە ئەم بێژین چاڤ گرتنەکەت گەل خەلکی تێتە کرن چیە ئەڤە چونکو گەلەک ئەڤرو کەلام بەر کو ئەڤێ بدەست کەفتی بینن حەقیقەت. ال 24 شەش 2015 طبعا بۆ یەکەم جار حکومەت هەرێما کوردستانێ بریار دا کو نەفتێ سەربەخۆ فرێکەتە یعنی هەناردەی وڵاتên جیهانê بکە وەکو بازار. الڤێرێ بەری 24 شەش طبعا کۆمبوون بەردەوام di navbera ئەحزابی سیاسی و لایەنی سیاسی دا تا نەکرن بۆیە چەندێ کو کو ئیجماعەکە نیشتیمانی سەر ڤی پرۆژەی درست کەن و ez da bo te bêjim jî ku حکومەت هەرێما کوردستانê li 24 شەش حتا vê gavkê dîfa û arqam û tiştên mewcûd عقدek gel du kompanya girêdabî ew kompanya taban heta vê gavê diyar nîne ka kî ne. Ev her du kompanya bi wê çendê bûn ku berdewam hikûmeta Herêma Kurdistanê 600 hezar bermîla rojane teslîmî van ewa biket, van kompanya biket û beramber da ku ev kompanya bişên heyvane 800 milyon dolara bidine hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev dîf ew îtîfaqa hatiye kirin di navbera her du alan da. Lê du mayekê mişkîleke çi diyar bû li van van ewa da. Li dîf da ev kêşa nizimbûna buhayê neftê çêbû. Dîf da qeyrana siyasî çêbû di navbera alên siyasî li heyva deh da. Netîce tê ku negeştiniye çi encama sebaret pirsa serokatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê da. Li vê rê eger em se'kênê wextê dahat hatiye xwarê evan kompanya teb'en de'wa ev ê dixwe kir. Yanî evan kompanya dest pê kir û 665 milyon. Dolar yanî qerzdarê wê bûyne em. Yanî bûyne em bûyne qerzdarê te. 665 milyona li bîdayeta emeliyê wextê dest pê kirî. Piştî piştî çar heyvan em neşiyan îltîzamatê xwe cêbecî bikin wekû hikûmeta herêmê. Yanî em wekû hikûmet em neşiyayn wekû hikûmeta herêma Kurdistanê neşiya cêbecî biket van îltîzama. Yanî kewate qerê van kompanya teqrîben di mudê çar heyva de piştî 24 şeş teqrîben dîf ewe hatiye diyarkirin milyarek û 55 milyon dolar bûn. Ev bes qerê wan her du kompanya. Piştî Îngilîz teb'en ev qera hêdî hêdî teb'en bûne kêşe. Çimkî wextê nefit tête xarê û hikûmeta Herêma Kurdistanê pêtivî budcet bît bo wê çendê miaşê fermanberê xwe bide, îltîzamatê xwe cêbecê bike, teb'en ev berdewam ev qerze dê serê keleke bin, dê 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 giran bin. Lewr ez şê dibêjim heger careke dî dê zibna vê yekê bernameyê çaksaziyê Tu li melefê neftê de dest pê nekey, tu vê çendê mialice nekey, çikê wextê em bêjin not, 95 sedê dahatê hikûmeta Herêma Kurdistanê ser vê ye, bawer ke her projeyekê dî tu cêbecê bikey, tu ser nagirî. Çikî ku çikî nefet serçaveyê serekî yê dahatê ye. Ji ber vê yekê em gelek ya wê bêjin amajê pê dikin vê xalê de. Zor çend. Heger nuqteka dî jî amajê em pê bikin, ew jî mesela bac û risûmat e. Belê. Yanî bac û risûmat êkeş Wan kêşeyê serekî di navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê de. Yanî li vê rê ew rêjeya bacê ya ku hikûmeta Herêma Kurdistanê werdigirît ji kompanya geleka kêm e heke tu miqarinekê gel Iraqê. Û li zêdebarî vê yekê jî Heta belkî hindek hatine bêjîn lêborînkirin wekî ku cenabê te dest pê kir jî gotiye. Semahatê zerîbiyê teyin ev tişte hemiyê hey. Heta nû ke ez şên bijime te 14,000 kompanî nehatine tomarkirin. Yanî ça yanî ji mecmû'ê 23,000 kompanya li Herêma Kurdistanê de 14,000 tomarkirî nîne. Yanî kewate bacê nadin. Yanî xaseten qeyrana darayî jî hate ser taben ev hecet pitir lê hat. Û gelek deynê hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî vê gavê heger sehkê li dî vê cetwelê heger Em dê behsê wî cetwelî jî keyin. Heger hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê 22 trilyon û 450 milyara deyndar e. Yanî kewate teqrîben bîte 18 milyar û tiştek. Li dî vê yekê di van 18 milyar û tişteka teqrîben hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hudûdê heft heta heft û nîv yanî heft milyar dînar heft milyar dolar teqrîben wekû deynê li dev alemê yê karebê ye û yê kompanya hikûmeta Herêmê jî pareyê li dev xelkî yanî li dev cihetê dî. Bes dêlkîrê wergirît heke çi beramber nede tê yanî. Bes vêrê kêşeke ev ye heger xelkî sîqa û barî bi siyaseta aboriya hikûmetê nebîtin Seyda, di çawa xelk barî pê hebî deynê xwe bide te bi hikûmetê. Ev e kêşeka mezin e. Zor e. Doktor Lewra yanî ne bi tenê hikûmeta Herêma Kurdistanê ya qerdar e. Xelkî ji qerdarê wê ye. Yanî yanî wê jî qerê li def alemekê heyîn. Zor e. Doktor em dê va her du peywendiya wergirîn û vegerîne ve. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş. Baş bira ezîz. Serçavê min fermo bira. Ezîz xêrat neka germ bû doktorî dikeyn. Zor zor spas fermo bira. Ezîzî bira min min neydê kaytiyarey. Belê. Alo. Belê belê min haşte ye kak Mihemed. Bira ez min tiyareka ji dervey mamosta yani ne ser mamosta. Belê ez hez dikim babetî vegirêdayî biçin ku babetê me cuda ye ev rûke ferqiyeka xwe heye kak Mihemed. Belê belê bes min diviya min cenabê Quba Talabanî dîtba min diviya bes min dîtba. Belê ez çi bikim heta tu bînî zor zor spas bo te kak Mihemed. Memnûnê te me. Min jî divê dibînim wekî te ger rûyên me xwarê pisyarê lê bikim bes dest nakevît. Kak Hogir êvar baş. Kak Hogir fermo. Alo çawanî başî? Serçavên min seserê min kerem ke bira. Bira Xwedê ez mî gazindeka icazeta ka. Belê kerem ke biçek dengê kak Hogirî bilind ke bira. Belê kak Hogir fermo bira. Bira min berî 2013 min taleb kir bo bo silfa eqarî. Belê. Yanî xanî min ê xişek 18 da ve ji 2013 were ve min 2016. Kak Hogir. Tevkî nedame. Belê. Û 250 zarê kesrê jî min ê dayî. Belê. Û me xanî heke got bam silfa nadem bira xwedê ne me xanî ava kir ne me xwe deng da. Belê. Qeyran dîv qeyranê ye kak Hogir. Di cayê me di sê ca yanî min yanî bila xanî me neyxist ba hizbê da. Belê. Em hatin xanî xwe firotin îsko. Belê. Ez memnûnê te me. Belê. Kak Hogir pîçek dûrî babetî heqet me ser qeyranên ku ev rûke hikûmeta Herêma Kurdistanê keftê tê de. Kak Ebdullah êvar baş. Xweskem biraderan her çiyê daxil bît babetî tê bigihî. Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah fermo. Alo baş Baştir ser çavên bira kerem ke. Belê xwedê me mêvanê te dike. Zor zor supas fermo. Belê li vêre pirsiyarek te heye. Fermo. Belê sebaret qey qeyrana darayê li herêmê bar bike ama qeyran ma de xirabtir heye de. Li vêre Xirabtir. sebaret melefê neftê pirsiyarek te heye. Baş e ev nefta tê te firotin û beramber ku ji me kêm te baş e ev ferqekî belê. Heta neke kesekî rifekî tê nedîtiye. Belê. Li hebûna gendeliyek ve yekcar zor û nebûna edaletekê nava herêma me de. Bes lê bi sira ev parê neftê hemî kê ve tîtin. Belê. Parê neftê. Memnûnê te me. Me peywendiyek heye? Me peywendiyek heye kak Idrîs êvar baş. Belê dem baş tê kak min Ser çavên min bira kerem ke. Doktorî jî kêm. Zor zor spas fermo bira. Xwedê min gelek mutabaa rewşa darayî kem û ragihandina me ya Kurdistanî û sîstemê me yê hikimraniyê niza em yanî ser me şêwa wek halatekê basît ez bijim heke miletek an jî layenek an jî dezgehekê hikûmetê daîreka hikûmetê wezareteka hikûmetê kefte arêşekî yanî dê kombûnê nekirin lez û kombûnê girêng gazî xelkê yê yê bispor ken werin kanê em çi bikin nizam bîn hikûmeta me ya sist e yanî Ev qeyrana darê ketê dida. Ez nabînim ne mutemere konferansek dide kirin. Yanî doktor çi dijî bo vê çendê? Aya yanî bi vî şêweyê sas yê xav yanî dewletek di birêve çi tên wextê kefte di vê koma hinda mezina qeyranan de an jî pêdiviye yanî çend deha konferans û kombon û rawişkarê siyasî darayî li dewleta bînin yanî bibêjin kanî çare çi ye çunke ev milete ji xwe ne heyveka diye du heyvê dîne sê heyvê dîne yanî Ev ha wisa diyar e ku em ê beref bi helwaşanê çîn heye yanî helwaşana dorayê dibite helwaşana me ya siyasî jî ya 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 herêmê jî dê navê çî bê. Zor zor cane. Eger têda bersivê serê bide. Zor zor spas memnûnê te me. Doktor li kîrê em behsê 2015 bikîn li kîj qonaxa 2015 heke tu biçek hizira xwe vegerîne ve dest pêkê û ku qeyran çêbûyî hikûmetê şiya li wêrê kontrolê ket yanî heker kontrolê jî neket We nekir ba mezintir lê bêt. Yanî negeyîte vî hedî ku vê gavê belku hindek amaje me duhî li ragihandina jî dît ku ev mûçê çarheyva jî dê bîte qer li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Yanî heta ku Xwedê hez ket û hebît û wez'e baştir lê bêtin. Em bêjin li kîrê hikûmet şiya welê biket ku qeyran mezintir lê nehêt belê. Wellahî ez xwe dibêjim qeyran di mudekê meyenê tinê de dest pê naket. Ya şin ve qeyran Kelekebûn e, yanî xirvebûna komeleka mişkîla û kêşan e ku tu çareser nekey piştîngî. Heker vê cedwela ku nûke em bînîn li ser şaşey ku min dirist kiriye li dîf ew jimarê teyn li hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî ev e budca salane digel Kurd tênanê. Yanî bigire li 2007 heker jimareya diyar e heft trîlyon û 874 Milyar budce bo hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye. Hingî me eciz nebû. Yanî me Kurd tênan 2007 de nebû heker Temaşayê cedwelê bike. 2008 heft trîlyon û 628. Piştî hingî heta digehiye 2013 13 trîlyon û 904 milyar dînar wekû budce bo herêmê ya hatî. Yanî heke tu lêk deyî li 2007 heta digehîte 2013 teqrîben ez şêm bêjime te teqrîben yanî eger em vê reqemê derbînîn teqrîben nêzîkî 50 Trîlyona bo Herêma Kurdistanê dihatîn. 50 trîlyon. 2007 heta 13. Heta vê gavê. Bes me ev pare çawa serf kiriye? Belê belê heta 2013. Belê belê. Yanî berî 2014 û 15. Belê çikî 2014 li bîdayeta wê eger bîra Qeyran dirust bûye. Qeyran dirust bûye gel hikûmeta Iraqê gel hikûmeta Malikî li wî serdemî wextê ratib firênekirin û qeyran dest pê kirî. Yanî em heta 2013 hesêb kîn. Li 2007 heta 2013 yanî eke tu sehkê van erqama xirekê Yanî eve teqrîben 46 46 trîlyon û û 14 teqrîben 58 yanî teqrîben 66 trîlyon yê dihatîn bo Herêma Kurdistanê. Yanî baş e ev pare me hemî çi lê kir? Baş e me Pisyar ew e belê. Herêma Çi lê hat ev pare? Mişkîle niye. Te ev roke kêşa fermanbera heye teqrîben 70 sedê ev roke wekû bêjîn budce çît bo li meselêt evê. Mûçey û û iltîzamatê fermanbera û we Avakirinê û. Nexêr ev e bes mûçê fermanbera teqrîben heyvane tu mihtacî 667 milyara yî. Belê. Yanî 867 milyara heyvane tu mihtacî bes bo mûçê fermanbera. Çunkî li vê gavê teqrîben te milyonek û 397 hezar fermanber te heye. Milyonek û 397 hezar. Yê daîmî ew fermanberê daîmî yê ku me heye wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê 719 hezar in. 719 hezar. Yê dî kî ne? Yê dî 24 hezar û tiştek teqrîben girêbest in. 220 hezar evê dî ne. Xanenişîn in. Ev xanenişîne ji teb'en kêşeka mezina nav de heyî. Xanenişînê heyî 300 hezar a welgirêt yê heyî melyon û nîv a welgirît. Eve jî teb'en eve gelek bêedaletî hatiye kirin. Destêwerdana hizbî di melefê xanenişînkirinê de gelek gelek mişkilê çêkirîn. Çunkî geleka pileyê dayînê. Heta meselen li pêşmerge meselen miteqaide pileka lîwaya daye yan pileka eqîdî de dayê. Ya heyî bo nimûne wezîr bûye û di heman dem de endam mekteb siyasî hizbekê bûye. Niha her endam mekteb siyasî ye wekî dî jî mûçê xanenişînê welgirî 6 milyon e. Yanî kewate li vêrê heta li xanenişînkirinê li ewê dî bû nehatiye kirin yanî edalet tê de nîne. Û zayden vê yekê ji teqrîben 400 û tiştek hezar me ewê dî yê teyîn. Me li dî reqemayê di mewcûd teqrîben 400 û eger ez ê xele nebim li dî reqemê 420 hezar û 873 kes ev e bes mûçeyê çavdêriya komelatî wergirin. 420 hezar kes gelîne. Belê ev ê sosyalê yanî sosyalê ev ê ku bêxudan ev ê 150 hezarî ev ê pekkeftîye nabînaye ev ê ku texên ku mihtac em bêjin çavdêriya komelatî. Kewate vê gavê Milyonek û 397 hezar mûçexor tê heyî. Yanî kewate li heyvane tu mihtacî 867 milyar dînaray bes da mûçê fermanbera pê bideyî, mûçexora pê bideyî. Û li vêrêş teb'en tu her mihtacî 200 milyaray bo hindê da bişeyî av karê di avedankirinê û îstîsmarê û binya tehtî û yanî van mesela. Lewre dê bînî 75 sed dê ji budca hikûmeta Herêma Kurdistanê çîtin bo çi? Bo nefeqatê teşxîlî mûçey. Demîn teve li vêrê kêmtir 30 sedê, 25 sedê, ew jî bi diristî, bi şêwekî adîlane, bi şêwekî dîv bername û dîv xwetê naçît bo biwarê îstîsmarê. Gelek ji wan çît bû hindek kompanya, yanî gelek kompanya parê li hikûmeta Herêma Kurdistanê wergirtî, nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê parê jî wergirtî, parê nemaye. Yanî zerîbê jî jê wernagirît. Ji bilî qurûzê sinaî, ji bilî qurûzê kiştûkalî, ji bilî yanî yanî kewate ez şên bijme te kir li vî cetwelî careke dî em temeşa bikeyne ve vî cetwelî li 2007 heta vê gavkê heker em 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 dî vî cetwelî biçîn bawer ke em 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 yanî dê dê gelek tiştekî yanî muhîmê dê dê tê de bînîn. Ew jî ev e ev parê mezin em neşayîne hema çend milyareka an çend trîlyoneka paşekewt bikeyn. Bo wê çendê wextê demê qeyranek çêbît em bişên xwe ragirîn yanî her çi nebît bo çend heyveka. Diktor dê xirabtir lê hêt yanî dê ji vî wezî xirabtir lê hêt rewş. Dê xirabtir lê hêt eger hikûmeta Herêma Kurdistanê cidî nebît Ev hatiye kirin berî çend roj ev eva ku bi navê çaksazî hatiye kirin û em bêjin kêmkirina mûçê hindek pileberza çi serokatiya herêmê û hikûmetê û perlemanî û endam perleman û heta rêveberiya eger hat eve çaksazî bû boçûna te? Nexêr eve çaksazî niye eve ez şên bijme te teqeşif e. Yanî çaksazî çawa ne? Xitweka baş e. Em nabêjin xirab e. Wextê hikûmet xitweka îcabî tavêt em nezera me wekû însanêt akademî heker poîntata jî cêbecê bike cihê dilxweşhalî ye. Çêtir e çi neyê. Bes a li vêrê wextê em bêjinê bes an belê aha li vêrê li kêşeke em em dê rexnê lê Dê li wêrê kêşe dest Li vêrê çi bername îlan kiriye hikûmeta Herêma Kurdistanê? Di ez bo te amajê pê bikim. Destpêkê biriya dayê ku neho li dermalêt fermanbera dest pê biket. Çikî li vêrê de eker dîf reqema em biçîn. Belê. Eker tu destî yê bide min. Yê fermanbera bê çî bû çî yê hindek pilên beriztir nebû. Na da em pitir wekî bijin tewzîh keyn yanî vê nuqtê. Kêşeka reîsî ma hey li dermalêt fermanbera, fermanberê di hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ew jî eker em dîf erqama biçîn û dîf wekî bijin bikeyne çaksazî vî programî de. Heta vê gavkê li 45 sedê mûçe ye wekû em şên bêjin mûçe mûçê daîm yê beneretî yê fermanbera çunkî vêrê du tiştê heyîn dermaleyê hey û mûçeyê hey. Mûçe vê gavê teqrîben ji mecmûê ew parê min diyar kirî bû mûçeyê 867 milyara 45 sedê bes ji wî pareyê çîtin bo mûçê bineret yê esasî 55 sedê bîte dermale 55 sedê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê divêt li vêrê texîrata û guherîna li dermale da biket û li bîdayetê jî gotê 50 sedê dê dermalêt serokatiya herêmê û diya serokatiya parlemanî û hikûmetê wekû dezgayê serekî yê bilind dê dest pê ket. Eve teqrîben hekir em sehkeynê eve teqrîben heyvane tenê teqrîben yanî nîv milyarê zivrîn teve bo xizîna hikûmetê. Yanî tiştekî kêm gelekî kêm e. Li beramber tiştên mezintir ku heta vê gavê wekû çaksazî nekirîne. Lewre vê bibirin. Eger çaksazî bi tenê dermalê di serokatiyên parlemanê û hikûmetê û herêmê de bête kirin, ev e ne hele bi tenê. Divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê dîv cumgê serekî yê çaksaziyê bikî. Cumgê serekî çi ne? Neft e, risûmat in, baca ser kompanya ye, xesxesa ye, dê çawa şêtin hindek dam û dezgehê di hikûmeta nû de xizmetguzariya tehwîlî kertê taybet ket, dê çawa şêtin cûrê xizmetguzariyê bi şêweyekî baş pêşkêşî xelkî ket, bi kêmkirina balexanê di hikûmeta herêmê, çunkî sehkeyê vê gavê ma ev e. Êkiş kêşê dî ev e ku ev fermangehê di hikûmeta herêmê. Yanî sehkeyê çend fermangehê di hikûmeta herêma Kurdistanê hene. Li dewletên dinyayê bi hûn dê dewşêt teqeşifê tê de biket, dewşêt îslahê tê de biket, micemaatê di hikûmî çêdikin. Yanî îmara çêdikin teqrîben 10 qat yanî 10 qat an kêmtir. Her rêveberiyekê dikene qatekê de. Yanî kewate li vêrê wekû bijîn mesaha erdî jî gelekî nagirît û kulfet jî gelek ser hikûmeta herêmê nabît. Belê. Bo hawlatî jî xweştir bî. Li vêrê tiştekî dî heye Seyda. Ew jî otombêlê di hikûmetê ne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta vê gavê yê resmî teqrîben hudûdê 12,000 otombêlê di hikûmiyê tîn. Dîv dîrasata li vêrê diyar bî ku hindek biraderê civata wezîran pê rabûyîn ya diyar bî teqrîben her kêmî ve her seyareke hikûmetê 700 dolar teklife ye ser hikûmetê. Heyvane. Yani heft wereqe belê ye. Ê baş e ev hemî seyare ev hemî 12,000. Yani teqrîben heft evê dî heft wereqe yani 700 dolar her seyarek bîte kulfe. Kulfa wê panzîn e, dûn e, mesarîfê wê ne. Ev teb'an mutewessit yê dîne der wekû average wê. Ji ber vê yekê ev seyarê hikûmetê hemî bû çi ne? Bila nîvek bêne firotin. Yani eger dawa îslaha cidî biket. Te îslahê te kine Eger bikete qanûn, bikete yasa. Teqrîben heke min reqemek hebî sala sala teqrîben her 2010 bî 2011 teqrîben hikûmeta Herêma Kurdistanê bayê 60 milyara bes seyare kirîn wê salê otombêl. Yani sal salîne hikûmeta Herêma Kurdistanê otombêla nekirî. Bes van her du salan 2014 û 2015 xasatan 2015 gelek tiştê wisa nekiriye. Ji ber vê yekê ez bînim yanî gelek tişt hate kirin bê bername. Hate zeîkirin pare. Yani texşan û pexşan parê hate kirin. Mezra xwe di hindina nekir ku ev pare hemî bi me hat. Et hudûdê teqrîben nêzîkê 7 trîlyona et mawê 2007 heta geşe 2013 Yani me hezra xwe nekir çend trîlyoneka paşekewt keyn hem çi nebît Bu qeyrana kaos zor cana. İstismarê pê keyn. Doktor em dê her du peywendiyan dîmayê wergirîn û vegerîne ve. Kak Xeyrî êvar baş. خێر هاتنا مێوانێ تکەم دەست خۆشێ ئەوی gelek xal دەستنیشان کرد پرسیارە من ژی بۆ دکتۆری ئەڤ ئەرێ وان ئەو شیان ئەو پلادانە دانایە کو وان تشتێک دینۆکە گوتی وەک ئێتخانەشینا پێش ملیۆنا پێش ملیۆنا یان هەندێک دانا ڕوت بە خۆ نزانست نابێ خۆ بمویستن بۆ ڕەدای یعنی وا و هەر هەندێک حزبەکێنە ئەرێ وان تەوافقك هەیە و خر حزب و پەرلەمان يعني ذي عدالة مش أكيد يعني أجي دجم هكر وان وكر يعني ذي أفقر أنا يعني بينجي يا چل صده دێکێن بتن یانژی ئەڤ دەخەل يعني تبینی کو تبێژی کو بەل زۆر زۆر سوپاس وەکی ئەس تەمامی تێ نەگەشتم بەس دیگەی ئینشاڵڵا کاک عەبدوڵا ئێوار باش کاک عەبدوڵا ئێوار باش عەبدوڕەحمان ئێوار باش سەرچاوت من زۆر سوپاس کەرەم کە. برا وەکی گوتی ئەوێ یەکش قوتابیا me ez ê li merhela duê li mehelê ne bes ev tenê me hezarhata jî çi talebe wekî mibin. Dewlet serê qeyranê aboriyê hikûmetê wekî gotî aborî jî nebû hemî kesî bes bû feqîrekê min wekî te çê bixebit. An bû dîtir hemî çi qeyran yaş ve nînin wekû zengîn û mesbûn. Yekî wek min û te feqîrê hey. Pêxember dewlet serê hikûmeta faşil min dawama xwe hêla bo wekî gotî bîme qurbanî bo serê diziyê wan. Wekî gotî ez nizanim ez wisa wekî gotî qehr û kulê xwe revînim em nizanim bikim. Wekî gotî zor spas bû. Memnunê te me zor zor spas bû te sebebê qeyrana dewam jî hêla me gotî dîmayek peywend bes babê jivanî jî dê wergirîn babê jivanî êvar baş. Êvar baş û êvariya mêvana te jî. Serçavên babê jivanî kerem ke. بۆ نسبەت مامۆستای وەکی گوتی سیارەت زاکێ سیارەت حکومی بەس وەختی دامی ده دشولê. Hawala dewamê yanî ya ku der dewamê de piştî vê dewamê de diçi gen di panzînê fot ken û diçin rica zilfê û kespê dikene seyre de çine sefra pêşne azê û dê çine kerê dê ve taşî dê eve ser hikmetê mala dê wala dikte îkşan wala seyre me panzîn nemay bela te panzînan tu axirê te geriyay tesewirek dê kirîn ew bo wekî dibêjin iqtisadî nîne. Memnûnê te me babê jivanî me jî her sohbeta me jî her ew e. Doktor kak Xeyrî dibêjîtin erê tu dibînî va hizb û layenên siyasî bernameyek heye ku her ew çi nebît ev xanenişînên ser va pila hatîne xanenişînkirin ku em bêjîn çaksaziyek tê de bête kirin yan jî her êk destberdarî bijîn xanenişîna xwe ew wê gehiştiyê destberdarî wê nabît. Merem pê çi ye? Tu niyeteka saxlem û safî dibînî ji va hizb û layenên siyasî ku harîkar bin gel vê qeyranê, destekê çaksaziyê dirist hebîtin yan jî êk beriyê dî bo hevrikanê evroke kes neşêt tenazilê her çi nebîtin ji êkî jî biketin. Vê camanê eve jî beşeke li vî programê çaksaziyê eger hewldan bo bêne kirin. Wekû muhawilat. Heger hewl hat bane kirin em da gehîne vê qonaxê. Hewldan nehatîne kirin bêguman. Yanî ez bes reqemekî deme te. Yanî pilên taybet yê dixanenîşînkirinê teqrîben 663 kes şêst û efû 996 kes pilên taybet vê gavê teqrîben kêmtir nîne li 6 milyona mûçê we. Û hemî jî ew in yê ku mihtac ne. Mirovên mezin in, endam mekteb siyasî ne, wezîr in, xanenişîn bûyîn, endam perleman e an mirovekî ew e. Yanî ev dibêjinê pilên taybet. Yanî ev eslan mihtac nîne. Teqrîben ew parê bi we çît heyvane teqrîben bîte yanî salane eke li budcê de bîniye derê bîte şasa bîte 63 milyar dînar. 63 teqrîben tu şêy vê gavê vî parê deyan xestexane û wekî dibêjin medrese û xwendingeha pê ava bikeyî. An her çi nebî tehwîlî ew pare tehwîlî xanenişînê kêmderamet baye. Ev ê meaşê we 400 û 500 û ev ê dî. Yanî kewate li vêrê em em ez bar nakim yanî ev lîstê di ber destê min parlamentanê ji rexekê, birîkarê di wezîra rexekê, berêberê di giştî rexekê. Yanî hindek reqemê li ber destên me bi heqîqet gelek gelek parekê mezin çît. Yanî ev pare hemî bo me bo me elameta hindê diyar ket ku ku zehmet e vî serederî de em bişên li çaksaziyeka rîşeyî bikeyn heger ev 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 reqeme nehêne çareserkirin. Teb'en mecal niye vê gavê kit kite bêjim ev e hinde ye û hinde ye. Bes yê dixanenişînkirinê taybet, pilên taybet ev e divêtin pê de çûne ev e tê de bête kirin û ev ê kêm derame jî divêtin wez'ê we bête başkirin. Û li zayden vê yekê jî bila em zivrîne ev hindek kertê dî ye heger te mecalê bide min. Yanî min îhtirama hey bo wezareta pêşmergeyî, bo ew qurbanî dana pêşmerge diket, ew fîdakarî û ew xebata ev rûke li berevaniyê li keramet û namîsa xelkê Kurdistanê dikin. Bes ma îhtiramat yanî vê gavê fewcê teyn nav fewc in. Yanî teqrîben 40 sedê ji xelkê li endamê di wan fewca teqrîben bin dîwar in. Yanî dewamê nakin. Û mûçê wî deh cara hindî wî ye ew ê ku xwe dete kuştin. Pitir ev wî nevê xwe dete kuştin jî. Yanî ev her tiştê heye yanî li nav muessesa pêşmergeyî de min dayme jê gotiye min rêz û teqdîra heye bo vî pêşmergeyî bes gelek xedr li pêşmergeyê tê de kirin sexmeratîn dê ku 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 pitirtirîn wezaret ku bin dîwar tê de heye wezareta pêşmerge ye. Yanî bi heqîqet ev ev reqeme yanî teqrîben li hudûdê 460 teqrîben 469 hezar kes mûçexor e bes li wezareta pêşmergeyê. Yanî yê fi'lî vê gavê pêşmerge evê li berokê şerî ez bar nakim 120 hezar pêşmerga 120 hezar pêşmerga tê perît. Ji partî û yeketî taban pêşmergê Kurdistanê. Lewra bo bo vê yekê bo vê yekê divêtin îslah ya rîşeyî bît. Ya rîşeyî bît wextê te ev wezareta pêşmergî te kire muesseka nîştîmanî te yê xistet qalibekî nîştîmanî de Dîr ji destêwerdana hîzbî ku ku rêçka xwe wergirî bîte muesseka nîştîmanî dîfa'ê li Herêma Kurdistanê biket, ev e divêtin tu wez'ê pêşmergeyê baş key, divêtin tu mûçeyê we xweş key, divêtin tu yanî gelek gelek cihê daxê ev rike mexdûrtirîn kes li Herêma Kurdistanê de ev rike pêşmergeyê Kurdistanê ye. Yê li berokê şerî xwîna xwe jî ditirêjît û û xwe xwe fîdayî vê axê jî diket û li beramber de ev teqdîr û rêz û îhtiram li pêşmergeyê nehatiye girtin. Ev pêşmergê bi dirisî pêşmerge Sexmeratî hebûna van bin dîwara û destêwerdanê di hizbî û û destêwerdanê yanî siyasî di nav nav karûbarê di pêşmergeyê de. Deyîne wezareta kadî yanî heke tu mecayê bide min. Wezareta karebê. Nê kêşa serekî vê gavê Li herêmê. Ne vê gavê mexseda min yanî Seyda vê gavê wextê tu behsî programê çaksazî dikey ne bi tenê neft û evê dî yanî divê tu hemî sektera tu ser paxvî. Heta em bişên hindek tişta ron keyn bo bînera. Yanî kertê karebê vê gavê mezintirîn mişkîle ye. Yanî bila em nabêjîn baba evê 24 sal e. Hema çi nebît piştî 2030 yê. Ev e teqrîben çend sal e? 13 sal e. Ê baş e meqûl e heta vê gavê kêşa kêşa karebê te çareser nekiriye. Ew mîzaniyeta min diyar kirî ev reqemê di bo me hatîn salane yanî 67 teqrîben trîlyon 2007 heta 2013 di bo te hatîn. Meqûl e tu neşê heta vê gavê mişkîla karebê hel key. Mişkîla karebê îhtîmadkirin ser petrolê an ser gazê ev e nabîte hel. Yanî ev e heleka demkî ye. Heke te divêt mişkîla karebê hel key divêtin meblexekê rêk û pêk bo terxan key bi wê çendê hêza kehromayî çêkeyn yanî îhtîmadê bikeyne ser avê. Çunkî av ev rûke me ya heye. Yanî gelek cara min ê gotî milyaraha metr mikeebêt avê ev rûke belaşê çin li van sedê di me yê Reîsî û li van bendavê di me bigire li Xabîrî li Dîcle û li Duhokê û Şêladizê û Bêxmê û Silêmaniyê û Derbendîxan û çendîn deverê dî bila ev rûke deyan sede hatibane çêkirin, deyan bendavêt yanî Doktor ku îhtîmat kiriba ser wiza avê bo karebê. Yanî hemî tiştê me ev rûke ji derve ye. Yanî xwe cenabê te behsê karebê kir were li were tiştê li ber xwe bike yo tiştê bixwe yo tiştê Rûniştnî hemî. Yanî eve nabîte ew tiştek ku destekê gelekê mezin digel me bi xwe bît. Her em bi xwe harîkar bîn bo yekî ku em pêş nekevîn. Em di kontrolek bîn destê welatê derdor de, destê welatên cîhanî de. Me bi xwe nevêtin çaksazî hebît. Baş e ev tişte hemî li defte. Ev hizre hemî li defte. Ev teamula digel vî xelkî xirekey. Tu nabînî ku me bi xwe Nevêtin ewên ku em bijîn vî welatî bi rê ve bibe, nevêt ku xelkek kar ket, nevêt ku çavê di xelkî vebineve, nevêt ku proje hebin, vêtin em her destê me yê bi xelkî ve girêdayî bît, çavê me li vî dergehî bît ev rika hate girtin, çavê me li dergehê dî bît nehête girtin. Û baştirîn girove jî ev e çend rojeke ev ê piştî dergehê Îbrahîm Xelîl hatiye girtin, me dît çend qeyran li bazarî de çêbûn. Hêka hêka hinda hinda besît hêk. Seyda ez xwe dibêjim ez şêm du xala diyar kem yê giring sebaret vê Pisyara cenabê te tereh kirî. Êk ev ê li dewletê di namî de dewletên faşil xwizge xwizge yanî siyasiyê di me ew mirovê di ku ev rûke desthilatê rêve diben û cihê di biryarê ne xwizge ev rûke mitabaa wan tetewurata bikin wan pêşdaçûna bikin yê di ku ev rûke li cîhanê çêdibin. Nabînin Bend û îbreta ji bibînin li tecarib û ezmûnê cîhanê an her çi nebînin hindek tişta bixwînin hindek nazariyata bixwînin ev ê di ku mezne Feylesof û bîrmendên Amerîkî û cîhanî ev rûke ser cîhana cîhana welatên paşkeftî Başe nivîsin. doktor eve çine ji derve çi yanî Yanî hînde meqseda min çi werde ye? dê çîte ji derve dê sehketê yanî nabînîtiyan çin tenê ku Ne xêr hevalî ne nav nedibînin beyna ne me de nedibînin çê eve bîtin yan xwe eres kin. tişteke çawa ne seydeyê berêz li van dewleta. Nimûna ya me jî wek Herêma Kurdistanê cihê daxê ye jî ku em jî kopîpêseka van dewletayî ne dewletên faşil di îdarekirina welatî de û li nedurustkirina muesesatê di hukimraniyê bi şêweyekê saxlem û bi şêweyekê serbinyatekê demokrasî û azadiyê. Li van dewleta de hukmeteka heyî nav hukmetê de. Kêşa serekî ev e. Dibêjinê hukmeta sîber. Me çawa ew heye diktor? Me ya hey. Me li Herêma Kurdistanê Zala yan me bes belê heye? belê ya zal e û nifûzê wê yê mezin e û destê we jî çît. Hikmeteka heyî nav hikmeta Herêma Kurdistanê de, cihê daxê ez ji vê axivnê dibêjim, ev e hemî wan dewleta ev ê ku sîstemê wan faşil ê di îdarekirina qeyrana de û kêşe û girifta de, cihê daxê ez jî em vê axivnê dibêjîn. Gelek bo me nexweş e. Bes ev hikmeta sîber ev a nav hikmeta Herêma Kurdistanê de rêgir e her çaksaziyeka bête kirin bo Herêma Kurdistanê de. Yanî dê hemî astenga çêket rêka programê çaksaziyê de çikî dê berjewendiyê te têk çin. Hekir nefit vê gavê, yanî berî du roj e min axivneka Behroz Gelaleyî nînerê Yeketî Nîştimanî Kurdistan li Enqerê, yanî seraheten gotî, gotî Kurdistanê de nefit bi destê hindek berpirsên çavçinok ya tête hedirdan, yanî ya tête dizîn. Yanî ev e seraheten gotî ev e xetereka gelek mezin e. Ev e teb'en behsî neftê kir. Ji bilî meseleyê erdî û dagîrkirina erdî û erdê ku ku bo meseleyê bazirganî û erdê kiştokalî û yanî heta li bernameyê çaksaziya berêz Serokê Herêma Kurdistanê de sala 2012 program hemî me yê hey gelek tekîd ser mesela erd û zeviyê kiştokalî hatiye kirin û û erdên misatehê hatiye kirin. Heta vê gavê me çi encamên baş nedîtîne. Baş e dîvçûnek hate kirin, encamek da raya giştî. Şefafiyet vî babetî de hebûye, xelkek hatiye sizadan, mal û milkê dewletê hatiye ew kirin, yê hatiye dagîrkirin, erdê kiştûkalî hatiye dagîrkirin, bi deyan û sedan donem ev rûke li erdê baş yê hatine dagîrkirin. Ev kî pişt vê yekê heye? Ma eger hikûmeteka sîber nebît, ma eger dezgaheka mafyayî, nifûzeka mafyayî nebît, ev e kê ev deselata deselata heye bişêtin? Xwe kurekî feqîr wekî me pê çênabîtin çî te erdî dagîrketin. Lewra cihê daxê ye yanî dîv prensîbêt ilmî û zanistî ku em dîraseta ser şêweyê hukimdariyê û meselêt aborî dikeyn, cihê daxê ye nav dewletên namî de, dewletêt wekî me, ev nimûnê hikûmetên sîber peyda bît di nav hikûmetê şer'î de. Ev e gelek xeteleka reîsî ye û her eve jî dibine rêgir li beramber her projekê çaksaziyê û dibine rêgir jî ku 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 ev ev kerte û ev muesesatê dewletê nehêne damezrawîkirin, nehêne yasayîkirin. Diktor. Ev e yanî kêşa serekî li dewletê namî de û dewletên Rojhilata Navîn ev e ya. Zor can. Diktor, mesîrê me dê çi bît? Heker me ev hikûmete hebît eva cenabê te jê dibêjît. Heker hikûmet wekî biraderekê ku peywendî kirî got kak Îdrîs bi gotî eynî xwe nakete xwedan xwe bêdeng kiriye her wekî çi çê nebûye. Belê ne lêdwaneke ne ne destgîrkirina gendelekê ye ku heta vê gavê serwet û samanê vî welatî hemî bi destê wî çît hemî zevî û milik senavê wî tê de tapo kirin. Dê çi bêjîne vê hikûmetê? Tu barkê heta vê gavê eger hikûmetek van cûre qeyrana dabît xelkê we her çi nebî dê xurfeka emeliyata deynit. Divêtin vê gavê sed xurfêt emeliyata li Herêma Kurdistanê danaban. Çunkî teqrîben 42 new'êt qeyrana te vike li Herêma Kurdistanê heyîn. Ev vike xeter e ser miletê me û ser paşeroja me û ser mesîrê vê tecrübeyê ku ku em em hez nakin çi şêweyekî bête têkdan ev ev tecrübe. Çunkî ev tecrübe bi xwîna sedan hezar pêşmergeyê û xelkê me ev rûke ev ev ezmûna dirist bî. Bo xatira hindê alemek yanî destekeka kêm ya mafyayî cihê daxê vê axivnê bêjim bişêtin vê ezmûnê têk det. Wellahî ev ez bêjim îhane ye bo miletê Kurd teniyê. Lewra divêtin yanî yanî em em cidî xwe li vê meselê bikîne xudan. Yanî gelek wezîrê di hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê tesrîhat den yanî bo nimûne wezîrê samanê siruştî. Gelek cara dê bêjin eger rexne te dibêjte min bêminet im. Ê baş e te dîtiye wezîr bêjte min bêminet im bila rexne li min bête girtin. Ê bêminet im yanî çi bêjin bêjin. Yanî ez lê wekî xwe kem. Lewra divêtin ku dengeka nîştîmanî li ser vî projeyê çaksaziyê nebîtin, îcmaeka nîştîmanî heker nebîtin, eger bi cidiyat ew ruhiyeta îslahê ya ku ev rûke îlan kirî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ez ez hêvîdar im bête cêbecêkirin, dest destxweşiyê jî dilê keyn, heku ruhiyet nebît bo bo îslaheka cidî ez bawer nakim çi qeyran çareser bin. Ev e teb'an nêrîna min e çunkî dîf dîf xwendina min bo ev tecaribêt berî nûke û ev we'dêt berî dûke dayîn hemî we'dêt lawekî bîn yanî hebkêt miseken bîn. Ne çareseriyêt rîşeyî bîn. Yanî êk wextê birîndar bî tu bi hebkêt miseken tu çareser nakey. Divêtin tu biçî birîna wî tîmar kî. Lewra li Herêma Kurdistanê de qeyran bi şêweyekî rîşeyî nahêne çareserkirin. Yanî hindek Serve serve ye. Mualcatê demkî em deynê. Belê serve serve. Doktor destpêk û dîmahîkê ev e em bêjîn stoyê hawelatî de çî, stoyê wê tebeqê de çî, tebeqa fermanber ya kêmderamed ya hejar û heta dîmayê. Yanî Em çi bikeyn? Em xelk çi bikeyn? Em destê xwe pavêjîne çi? Em zivirîne ve kîrê? Em hewara xwe bigehînîne kê ev xelkê ku ev rûke pêdivî? Çimku cenabê te dibêjîtin hindek kes mustefîd in, mafya ye, hikûmeteka sîber e û heta dîmoyê. Baş e ev êdî çi bike? Dinê axir zorbeya welatî kî ye? Tebeqa hejar e û ya ya fermanber e eva ku ev rûke ew jimara hosaya mezin a fermanber e. Ev xelkê hemî çi biketin? Belê. Bibore. Barke Seyda eger em ev tiştê berîn û ke min amaje pê kirîn hikûmeta Herêma Kurdistanê cidî îslahê bû neket barke ev e ev axivnê di vê gavê têne gotin hemî dê bîte bîte îstîlak mehellî. Yanî bo meseleka îstîlakî yanî bo yarî pêkirin meşairê di alemekê û soz û hizra xelkekê yanî bi heqîqet el vê biyavî de. Lewra Bo hindê ku em bişên xwe li vê qeyranê rizgar keyn, divêtin hel destpêkê ez zivrime ve. Nefit, nefit, nefit. Sê cara ez dibêjim divêtin îslah bo yekem car programê neftê bête kirin. Îslah di qewanîn û yasayê wergirtina bacê de bête kirin. Îslah û çaksazî di meselê li rêjeya fermanbera de bête kirin. Îslah di meselê xanenişînîkirinê de bête kirin. Yanî îslah kewate Yani divêtim gelek gelek ya rîşeyî bî. Zor can. Yani bes ez belê. Belê ez dê me behsê îslahê kir bes ez dê dîmahîk pisyariş cenabê te kem. Bêdengiya xelkî ev e dibîte mawê du sala ku halê me ev e ye. Bêdengiya xelkî razîbûn e li ser vî tiştê tête kirin yan jî bêdengiya me ji tirsê û xirabtirbûna wez'ê û rewşê ye. Bor ke ez çi bijme te bêdengiya xelkî ma xelk çi biket? Xelk rêkê demokrasiyê teyîn, xelkek şêtin xwepêşandana bike şêweyekê silmî, dawa mafê xwe biket, ev tiştekê gelek gelek rewa ye. Bes xelkek jî ev weke bêomêd bê yanî ne bi şêweyekê aştiyane dête çareserkirin. Xelkek ev rûkeyê zirûf û kavdanê dewlatên dewroberên me dimînît û ev rûke rêzgirtin bû bo xebata pêşmergeyê ku ev rûke li beramber dirindetirîn dijmin ev rûke yê xwînê didet ku ew jî DAIŞ e. Yanî xelk bi rûke gelek gelek teqdîra hest û meşairê pêşmergeyê digirît ev rûke. Yanî bo xatira hindê de ev ezmûne têyne çît wez'eke ev nebît alemek hind yanî ya naxivît û ya ya teqdîra van ewa diket. Lewra ez bêjim heke tu mejalê bide min Dê bîte peyva te ya dîma yê diktor. Bele. Yanî îslaheke li vêrê de bête kirin êkem tişt divêtin tu wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê xurfeka emeliyata danê cidî ser kar key. Ev e yek. Ya duyê divêtin tu jimara wezareta kêm key. Yanî eger te jimara wezareta kêm kir tu dê xerciyatê di hikûmetê kêm key. Yanî wekî me berî nûke min amaje pê kirî. Micemaat û komelgeyê di hikûmî divêtin tu çêkey dam û dezgeyê di hikûmetê hemî li erdekê kom key. Yanî da bişey da bişey kontrolê ser mesrûfata û ser têçûn û xerciyata bikey. Û her wisa divêtin tu jimara wezareta kêm key. Gelek wezaret me yê teyn seydeyê berêz vê gavê hema yanî wezaretê zêde ne bi heqîqet. Yanî gelek tişt yanî mayî mef'ûlê wan nemaye. Yanî tu şeyî sê wezareta vê gavê lêk deyî. Ke yek wezaret. Yanî bo nimûne yanî wezareta mişkîle niye. Wezareta geşt û gozar û wezareta gel turuqê tu şê bike yek. Û meselen wezareta saxlemiyê wezareta karobarên civakî tu şê bike yek. Kar û karobarên civakî. Tu şê wezareta pîşesazî û gel wezareta samanê siruştî û heta karebê bike yek wezaret. Gelek wezaret nazara min hema hema zêde ne. Vê gavê gelek welata hema kê wezareta roşenbîrî heye li welatên Ewropî. Ez bawer nakim gelek welatên Ewropî wezareta roşenbîrî hema aslan nîne. Yanî wezareta werzişî hema nîne. Yanî eger werziş û lawan bît an werziş û roşenbîrî bît. Yanî ev tiştek gelek gelek tiştê zêde ye şêtin programêkî rîşeî bît. Yanî kar cidiyat bo biket. Û zayden vê yekê jî eger destgîrî hebî. Dîma hîke diktor dem hemî Belê belê. Av û kareb du samanê gelek gelek giring in. Heker hikûmeta Herêma Kurdistanê xwesta wê çendê hebît bişêtin baştirîn kualîtî van xizmetguzariya pêşkêşî xelkî biket, divêtin her du ka teslîmî kertê taybet biket. Yanî bila firoşî dixwe çi dinya xirab nabît. Madem tu neşê karebî bi xelkekî dabîn ke firoşe kertê taybet, kertê taybet dê minafiseka şerîf tê de çêbît. Heke ew jî mecalê bidinê, dê ser xelkî jî hête kêmkirin çimkî dê bîte minafise. Û dê qeyran jî ser milê te siviktir lê. Evî dî jî yanî gelek tiştê heyîn wekû kar û îcraatê îdarî û yê darayî tu şê bike yanî hema wekû destpêkek. Doktor Haşim zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Me li bînerên hêja xweş TV vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernameyê hewa ya rojane êvara badînan hêvî dikem em çewin piçek xizmeta we yên berêz bikeyn. Ta mîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.